لپرانیا کۆمارن رووسیای کورد خودی شانۆ و چانزەکە تایبەت و هەروەها نویسکارن خۆیان نافدار بوون. Di sala 2021 de Zaza Keleşov li wê derê komeleya ya ronahî ava kir. Komeleya ronahî jî yekem komeleya ya Kurdî bi taybetî ku piştî helweşîna Yekîtiya Sovyetê li Gurcistanê hatiye ava kirin ku ev komele jî girêngê dide bi çand û huner û kultura Kurdî. Di nava fîçera me de em ê komeleya ronahî û bi girîngê dide bi çê nas bikin. Li gorî statîstîka herî dawiya Yekîtiya Sovyetê sala 1989 hejmara Kurdan li Gurcistanê nêzî 34,000 hatibû nîşankirin. Balam bi agahiya rêxistinên civakiyên Kurdan di rastiyê de hejmara wan du caran jê pirtir bû. Ji salên şêstî ta dawiya salên heşteyî ya sala bîstan li Gurcistanê Kurd di hemû warên civakî û kulturî de xwegihan dibûn astekî pir bilind. Wan dibin banê komeleya ronayî de di warê xebata civakî û hunerî û zanistî de pêşveçûnekî berbiçav bi dest xistibûn. Lê bi hilweşînê Yekîtiya Sovyetê re ew destkeft bi tewayî ji dest çûn. Tiştekî Kurdî li Gurcistanê de nemabû. Ne tiyatra me kîjanî hebû, ne ansamblê me kîjanî hebû, yani tiştê huner kîjnê rewşenbîrtî çi hebû îdî bela belayî bû. û sewiyekê me ev kir wekî ronayî dîsa hate serî da. Tiştê bêje rewşenbîr kêleka xwe tev kirin, cihal kêleka xwe gencin gelek cem me. Yek tune bêje wekî îro vî komelayê de kar nake. Kişk kîjan Kurdistanê de navekî wan heye Swatê milletê nava Kurda da û Gurcistanê de gilîkî dikare bêje. Kişk ronayî de tev bûne û tiwaqa Yekîtiya milletê xwe me çêkiriye. Zaza Keleşov serokê komeleya ronayî ya nû ye ku salek berê bi hewildana wî û koma rewşenbîran ji nû ve hatiye damezrandin. Di rêveberiyê de rewşenbîrên navdar, hunermend, karmendên dewletê çî digirin. Armanca serekeya komelê pêşvebirina ziman û kulturê Kurdî ye û bi vê armancê çalakiyên hunerî, wêjeyî, şanoyî û ahengên ciyawaz rêk dixe. Ez hacîmayî me min got eva niha çi dixwaze bike vir asa jî gişk perçe perçeyî bûye. Zaza Keleşov rastî pirsekî baş dike. Ez cara dişirmî jî dibin çiqa cefa divîne û çiqa du jî wî dîsa milletê me dertên. Lê we li pirseke baş dike. Hergî min tiştek karibiye ez ê kêleka wana bisekinim. Komeleya ronayî di asta dewletê de hatiye tomarkirin û karê xwe bi hevkariya Wezaretê Kulturiya Gurcistanê birêve dibe. Lê îro dewleta Gurcistanê mîna serdema berê ya Sovyetê alîkariyê maddî nade rêxistinên civakî. Lewra sponseriya karê komele ji aliyê karsazên xêrxwaz ên ji dîasporaya Kurd ve tê kirin. Ofîsana wana tune lê gelek xwal kirin salekî da. Ez bar dikim salê dinê wê hê pêş dayî pêş da her. Di vê qonaxê de hema bêje hemû hevdîtinên rêveberiyê komeleya ronayî li gel nûnerên saziyên dewletê û yên saziyên civakî bi giranî li ser lêgerîna li riyên pêşîgirtina asimilasyonê ye. Civata Kurd xwedî hemû wan mafane ku ji bo tebaya hevwelatiyên welatê me de yasayên destûra Gurcistanê de hatine çesbandin. Biryara dewletê jî heye li wan deverên ku kêm neteweyeke bi komî lê dijî. Divê li dibistanan fêrî zimanê xwe yê zikmakî bibin. Li Tbilîsê lê du dibistanan derfeteka wiha ji bo Kurdan hatiye dayîn lê arîşeya peydakirina mamostayên ziman heye û ew ê jî em ê bi hev re çareser bikin. Komeleya Kurdên Gurcistanê salekê hatiye damezrandin wê pirsî yanî da ber hikûmetê got ber gerekin mamosta çimkî zarokên me ziman bîrkirine ziman tune ye û zanin ev jî millet jî min de bûye. Nêrîta kombûna di malan da ji mêj ve di nava Kurdên şeniyên Tiflisê de maye. شوا إشرف دل مجري هم زلال هم سایی دنیالی که رتخازه بختواری زاو تخازم زاو رازی ما بيجم زازارام
زازا و همو تشتاوا کریه استخازم آلی خدا آلی کاری بد مهرون ایدام گلک تخازم بین و اسوسیاتی زمان مهیم بن رقاص مهیم بن بلان مهیه ام سرونایی تیوی آنلاین تلویزیون وکن ام تب خلقی خبردن برسا که چه هیه ام چت کارن آلی کاری بد نکیدا ام آلی کاری بد نگش کدا کردن گرجستان پرانی لپایتخت تفلیسی جوار بونه بگرانی دباوری خود ازدینه هرچند هجمار اوین کبونه مسیحی جی بر بچاوه جوخا ارک و پرینسیپا سرکه کمالای رونای اوه کو باوریه کی چی دبا بلا ببه او تنه به ناسنامه خواه نتوی انکو به کرد بونه و تدا جیه تگرن کمشه داده رو داو تفلیس ابو داویا خلک ما ایروج برنامه چاوی رو داوی لبندم بن به هفته کدنو چند فیچرندن هر شاد بن